Bi Atûsayê re reportaj. Atûsa modeleke ji Kirmaşanê ye û vî karî bi awayekî profesyonel dike. Me jî ji bo nazkirina wê û axaftina li ser karûberê wê pê re hevpeyvînek kir. Pirs: Te çawa dest bi modelîtiyê kir? Bersiv: Ji zarokatiyê ve wî karî gelekî bala min dikişand û gava min bi xwişka xwe ya biçûk re dilîst, min her tim catwalk çêdikir. Pişt re çend pêşniyar hatin ji bo min. Min ew qebûl kirin û dest bi vî karî kir. Çend sal e tu vî karî dikî? 8 sal in. Li gorî te zehmetiyê karê te çi ye? Astengên li pêşiya te çi ne? Ez di vî karî de laş, tenduristî, çermê xwe bikartînim û hemû ew wêne û pozên min girêdayî hestên min in. Mirov divê bizane bi kîjan tiştre kîjan pozê çê bike û bi saetên bêyî ku biwestî, berdewam bikî û enceman baş bi dest bixî. Bi taybetî dema her kes ji te karê herî baş dixwaze û te dinirxînin. Modeljî ji bo te serpêhatiya çawa ye? Tu di vê karî de çi hembûyî? Ezmûna vê ku bikaribim di navbera mêjî û laşê xwe harmoniyeke çêkim û wekî jineke ji azadîkirina xwe li hemberî mirovan şerm nekim û hez jî xwe bikim. Heta vê demê berteka nasên te ji bo karê te çi ye? Di destpêka dê û bavê min razî nîn bû lê piştî çend salan malbata min bûn handerên min ên sereke. Li gorî te Kurd di warê modeyê de di asta çawayê de. Kurd her tim di delalî û wêrektiyê de di hemû dinê de tak û bêreqîb bin. Em hinekî jî li ser zarokatiya te biaxivin. Zarokê çawa bûyî? Zarokatiya te çawa derbas bû? Ez di malbateka qelebalix de hatime dinê. 5 bire û xwişkên min hene û ez zaroka sêyemîn im. Gava meriv bi nava modeyê de wisa fikir dike ku ew mirov li gorî rewşa modeyê kinç, sol, çenteyên her wekî din distîne. Hin kes jî hene qet wisa nînin. Gelo tu çawa danûstandina xwe dikî? Wekî hin kesên danûstandina xwe li merkeyên binav û deng dikî an ji bo te marke ne girîng e. Ez ê de bala xwe nadimê markeyan û gelek caran cilên ku di serê min de ne ez ji xwe re çê dikim. Li gorî piraniya gel di vê model ji bar bin û gelekî bedew bin, yanî zordariyeke wisa heye li ser modelan. Wekî modelekê tu çi difikirî li ser vê? Bi dîtina min model mirovek e ku dîtbariyek an jî cilekî pêşkeš dike. Lama bi gava yekem de divê hin taybetmendiyên wê hebin û her wiha karibin pozan çêkirin û normalbûna kamerayê re ji rewşa herî girîng yên zahirê ne. Gelo ji bo tenduristiyê çerm û rûyê xwe tiştekî dikî? Heke dikî çi dikî? Hin rûtinên rojane hene ku ez dikim. Bo mînak maskeya xwelî û hin tiştên din. Ez zêdetir ji berhemên xwezayî bikartînim. Biya min ji bilî bikaranîna berhemên kîmyayî bikêrhatîtir bûne. Karê modeltiyê karekî zehmet e. Divê her dem li hemberî kamerayê bibî lê mirov her dem kêfxweş nabe. An jî em bi awayekî din bibêjin li jiyanê mirov hin pirsgirêk derdikevin lê mirov dîsa here ser karê xwe û berdewam bike. Tu di van deman de çi dikî? Ji bo kêfa te bîne tiştek heye? Werziş di asta ewil de xwarina ruhê min e. Ez gelek hez ji çiyavaniyê û çerxê dikim û wisa difikirim çalakiyên min herî baş ev in. Di nav vê mijûliyê de çawa aram dibî û bihêna xwe vedidî? Bi werzîsa yogayê pirtûk, reqs û
هفدیتن به هوالین خوره لسر مدلتی خیالک تهیه از درباره وی نفکریمه گلو جخینی مدلتی کارین دندکی هکه دکی چه دکی بله اف 7 سالن که از شغلم اونها ریوبرا مارکتینگا برندکی ما حتی وی روژه به پیشکتنا تیا لسر وی کاری ده تشتکی هری گرینگ چه بو وینگری جبو کومالکا مارکین بیانی و آمده بوند لکومالکا پیشنگهان گلکی باش ین لامریکای و کووارین بیانی اف جی به هفیوینک به آتوسای را بو نفهم کرد آتوسای کسی که چاوایه چش کویه و چه کاری ده که اف جی آتوسایه